Piştî ku şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan Dî Mistura duh li gel şanda danûstandinan ya bi ser Koalîsyona Opozisyona Sûrî ve civiya û piştî ku şanda danûstandinan belgenameya xwe ya ku tê de nerînên opozisyona Sûrî di derbarê qonaxa veguhêz şirove dike radestî Stîvan Dî Mistura kirin, Dî Mistura ragihand ku belgenameya şanda opozisyonê gelek hûrgulî di derbarê qonaxa veguhêz tê de hene û dibêje, Valahiyekî herî mezin di navbera daxwazên rejîma Esed û yên opozisyonê de hene. Lê belê di heman demî de Dî Mistura dibêje ku hin xalên hevbeş di navbera koalîsyona opozisyona Sûrî û rejîma Esed de hene wek ku ku her du alî mijara federaliyê ya ku PYD'ê ragihandî li Rojavayê Kurdistanê red dikin û her du alî jî tekezî li ser yekbûna xaka Sûriyê dikin. Ji aliyê xwe ve opozisyona Sûrî ragihand ku ew dixwazin danûstandin di van şeş mehan de bên pêkanîn ta ku ew derbasî qonaxa veguhêz bibin û bi cî bikin û di heman demî de opozisyona Sûrî daxwaz ji Dî Mistura dikin ku helwêsta rejîma Esed di derbarê danûstandinan de bizanin. Ji aliyê xwe ve diplomasiyên Ewropî jî dibêjin ku ta niha danûstandin di rewşekî cidî de ye ji aliyê her du aliyan ve tê rêvebirin. Ji aliyekî din ve jêderine ji opozisyona Sûrî eşkere kirin ku dibe doseya girtiyan carekî dî bibe mijara serekî ya danûstandinên Cinêfê ta ku girtî bên berdan û dibêjin niha komîteyên kar bi hemahengî li gel berpirsên Rûsî kar li ser mijara girtiyan dikin ta ku ew girtî bên berdan. Zêd Hesen, Ark.